Daxuyanî ji bo raya giştî, di vê rojê de di 15 Şibatê yê sala 1999 de bi destê hêzên navnetewî xirabtirîn komplo li dijî gelê Kurd hate çêkirin da ku bibe felaketeke dîrokî bi encamên giran û bandorên neyînî yên dirêj. Rêber û feylezof Abdullah Ocalan ku hatiye desteserkirin û bû sedema revandina wî ji paytexta Kenya Nairobi ev komplo berjewendiyên hêzên neteweyî yên piralî li ser pişta maf û xeyalên azadî û dadê yên gelan nîşan da. Armanca hêzên navnetewî ku komploya serdemê ne tenê revandina rêveberekî ku bi salan ji bo riya gelê xwe şer kiriye, belkî armanc tunekirina dengê maf azadiyê bû û ku ev rêber hemû salên xwe yên têkoşîn û berxwedanê bi awayekî bêhempal ber xwe daye. Di 27 salên berxwedan û seknê de Rêber Abdullah Ocalan bi gelê Kurd re dijî şîddet, înkarkirin, jenosayd da herî dijwar a aliyên hêzên ku hewl didin û hê jî dixwazin nasname û berxwedana wî tune bikin, rawestiye. Di bin mercên nemirovî ku dîrokê mîna wê nedîtiye. Rêber Abdullah Ocalan bi hişê xwe yê zana dîtina xwe ya kûr û nirxandina xwe ya rast û di bûyeran û li dijî şer û wêranê sekiniye. Rêber Abdullah Ocalan her gav bû çareseriya demokratîk xebitiye û wê wekî rêya tekane ya şîddetê û aşîtiyê ji ber baweriya wî ku jiyana hevpar a gelan li ser bingeha wekhevî dad û azadiyê bingehê ku divê pêşeroja herêmê li ser were avakirin. Lê mixabin her çiqas ev axaftin ji bo aşîtiyê, ewlekariyê û aramiyê vekirî be jî hêzên tarî tenê bi awayekî netewperest, mezhebperest û berjewendiyên neteweyî yên li dijî wan diaxivin û li ser rêya xwe ya ku tenê bêtir şer, wêranî, jenosayd li ser gelê Kurd ê kevnar dimeşîne. Di vê çarçoveyê de ya ku tê gotin komploya duyem li dijî Kurdên Rojavayê Kurdistanê berdewama rasterast a komploya yekem e ku li dijî Rêber Abdullah Ocalan pêk hat û hewldaneke ku xwesteka gelê Kurd û xeyala wî ya azadiyê têk bibe. Lê gelê Kurd li hemû herêmên Kurdistanê û derveyî welêt wekî ku her gav kirî eşkere kir ku vîna wî xurt e, naşke û berxwedana şervanên YPG û YPJ bû çavkaniya îlhamê ji bo hemû gelên herêmê û cîhanê. Em bejna xwe li ber ditewînin li ber qehremaniya ku va qehremanan ê şeref û namûsê û rûmeta gelê Kurd şer kirin û serkeftinên mezin li dijî zulm û zordariyê bi dest xistin. Em bejna xwe li ber wa ditewînin hezarê caran li ber vê fedakariya şehîdên ku xwîna xwe li ber ya pak di ber welat de dane. Em bawer dikin û baweriya me ji yekrêziya Kurdan û berxwedana zarokên me tê ku komployên mezin yên li dijî Kurdan her çiqas bi hêz bin jî nikarin berxwedana Kurdî bitemirînin. Berevajî vêna ew dê pêşerojeke ronak û serkeftî ava bike. Em dê sala 2026an bikin sala azadiyê, sala azadiya Rêber Abdullah Ocalan û sala azadiya gelê Kurd li her derê. Şan ji şehîdên me yên delal re, silav û şîfa ji birîndaran re, bijî berxwedana gelê Kurd ê mezin, bijî azadiya Abdullah Ocalan, bijî azadiya gelê Kurd. Însiyatîfa Sûrî ji bo azadiya Rêber Apo Abdullah Ocalan 15 Şibatê 2026.